Package efkarê me Seyfî da dîtî ku cihê metirsîdarî ye, rawestaneke zêde ye berê. Yanî eger zilam û kur zêde hatibine armanckirin, nuke diyar dibe bi taybetî jî ew nimûneyên wergirtîne, jin û kic bîne hatîne armanckirin çil senterên pizîşkî be yan jî ciwankarî be yan jî heta hevalên wan ên nizîk bin. Ev rewşe berevkî ve çareserî çi ye? Kî berpirs e digel berêz Emîr Es-Saidî şarezayê ewlehî li Bexdayê em behs dikîn. Berêz Emîr gelek spas ku hûn digel me dane. Rêzbendiyê de li destpêkê kî weke berpirs tête dîtin ji ber vê rewşa karesat ya aladebûna bi madeyên hişber hey? Silav ji bo we û temaşevanên Kurdistan 24 gelek bingeh hene ji bo belavkirina belavkirina madeyên hişber, rewşa aborî, rewşa civakî hemû jî evana hiştiye ku madeyên hişber belav bibe. Wek hûn dizanin xelkê Xelkê Iraqê piraniya wan ciwan in, her wiha bêkarî jî derfetên kar jî nînin ji bo ku ev ciwanana jî kar bikin, karekî baş bikin, bi dest bixin yan jî ez karim bêjim ew cihên cihên xweşguzeranî li nava welat jî gelekî kêm in ji bo ku ev ciwanana pê mijûl bibin nîne bi rastî. Ev yek jî hemû dihêle ku madeyên hişber gelekî zêde bibe, guhdan Guhdan bi wan ciwanan nayê kirin. Ji ber vê yekê ciwan jî berê xwe didin bikaranîna madeyên hişber. Wek em dizanin belavkirina belavkirina madeyên hişber yan jî belavbûna madeyên hişber gelekî zêde bûye taybet di di dibistanan û zanîngehên Iraqê de. Tişta herî metirsîdar ew e ku jêrxaneyeke baş nîne ji nîne ji aliyê hikûmeta Iraqî ve ku hatiye kirin ji bo ku bikaranîn ya jî bikarhênerên vê madeyên hişber werin çareserkirin. Niha Iraq wek hûn dizanîn korîdoreke ya bazirganiya madeyên hişber e. Niha hinek ez kar bêjim bajarên Iraqê bûne cihê bazirganiya giştî ya van madeyên hişber. Wek hûn dizanin hêzên ewlekariyê karekî baş di vê derbarê dike lê ne li wê asta Pêwîst e wek hûn dizanin li Semawa li Semawa û Silêmaniyê jî wedî bê çawa li wê de kargehên çêkirina van madeyên hişber hebûne. Ev ya hemû jî bi rastî tiştekî gelekî metirsîdar e. Ev ez karim bêjim ev êşa mezin êşeke gelekî mezin li nava Iraqê. Hikûmetê planên heyî ya federalî kariye bibe rêgir Yan jî kesit nava hikûmetê bi xwe jî de hene destit bazirganî kirina bi madeyên hişber de hebûye ku welê bê rewş bigehe vê metirsîdariyê. Helbet em nika behsa hinek haletên awarte bikin lê bi giştî baş e hinek endamên hêzên ewlekî hinek endamên ewlekariyê jî bazirganiya vê madeyê hişber kirine bi rastî lê em nikarin bêjin bi giştî kes kesayetî bûn hin alî bûn yan jî hin kesayetî bûn hiş ku Ev madeyên hişber derbas bibe, hikûmeta Iraqê bi serpiriştiya Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdar di bernameya wê ya hikûmî de hatiye rûbirûbûna rûbirûbûna madeyên hişber bike. Lê heta niha jî hinek alî hene yên derve ne ku xaka Iraqê ji bo bikaranîna madeyên hişber bi kar tîne ji bo belavkirina van madeyan sala 2024 an de Ji aliyê Rêveberiya Rûbirûbûna Madeyên Hişber ji sala 2023 heta niha jî bi rastî ez karim bêjim berawird bikim ji 2030 heta beriya 2023 wisa nehatiye kirin. Niha tiştekî baş tê kirin bi giştî rolên baş distîne û li gel asayîşa Silêmaniyê û li gel li gel rêveberiya nehiştina madeyên hişber li Hewlêrê hemahengiyekê gelekî baş heye bi rastî wek we dît bê beriya niha jî bazirganekî mezin hat kirin bi hemahengî li gel rêveberiya nehiştina madeyên hişber li Hewlêrê evana hemû jî heger tu ji min re behsa vê yekê tu bihêle ez behsa vê yekê bikin sala 2024 an de ez. Dikarim bêjim derdora 10,000 dikarim bêjim bazirgan û bikarhêner hatine girtin li nava Iraqê. Biryar li ser zêdetirî 5000 kesan hatiye dan. 90 bazirganên navdewletî û 221 Bazirganên navxweyî hatine girtin û bi tonan ez karim bêjim madeyên hişber dest hatiye li ser wan girtin. Rêkên bilavkirin û bazirganî kirina madeyên hişber eger berê kêm bin, qulaçên tarî de jorên tarî ve ser sinoran hebin lê nûke metirsî zêdetir in taybetî jî. Welatî ji çi bitirsin? Çimkî me dît nimûne hebîne pirêka nergîlê, nimûne hebîne bi derziyên nojdara tûşî madeyên hişber û alûde bûyne. Welatî ji çi bitirsin? Çi rêk hene ku nûke welatiya hajêne bêne agehdarkirin? Rast e ev yek e. Ez karim bêjim hin meselê ewlekarî yan jî siyasî, aborî evana hemû jî sedem in. Tişta herî metirsîdar ew e ku li nava sînorê Iraqê de ez karim bêjim bazirganî tê dikirin û ji bo Ji bo cîranê Iraqê jî tê şandin. Iraq dikarîbû bi arasteya zêdetir parastina sînorê xwe bike. Dikarim bêjim valahiyeke geleke zêde li navbera Iraq û Sûriyê de hebe. Hêzên parastina sînor tiştekî baş kirin. Niha gelek kamîreyên çavdêriyê jî danîne. Ez mixabin lawaziya têgihiştinê li cem ciwanan, texûçîna ciwanan heye. Ev yek jî tiştekî gelekî metirsîdar e. Pêwîst e bêkarî nemîne, bêkarî nemîne, derfetên kar ji bo van ciwanan bê were danbîkirin. Niha 9 milyon kesên nexwendewar li nava Iraqê heye. Ev ya jî hemû jî evana metirsiya wê yekê heye ku evana hemû berev berev bikar anîna madeyên hişber ve biçe. Pêwîst e jêrxaneya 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 tenduristî bê hêzkirin heta ku çareserkirina van bikarhêneran were kirin. Ev navendê taybet werin avakirin. Hin navendê taybet li Bexda û hin navçeyên din hene lê bi rastî ne li gor asta pêwîst e ew e ku pêwîstiya Vê xelkê pê heye divê navendên hişyarîkirinê jî hebin li nava di nava Wezareta Perwerdeyê be, Wezareta Xwendina Bilind de platformên ragihandinê û jî beşek in jî evana jî xelkê hişyarî bikin ji bo ku ji bo ku dûrî vê madeya metirsîdar bikin ji bilî wilo jî menberên zanistî, şêxên eşîretan yan jî zilamên olî evana jî hemû rola wan hebe heta ku Di hişyarîkirinê de ji bo ku ev ciwan berî vê metirsiyê de neçin, ji bo ku vê madeya metirsîdar bi kar bîne. Pirsyara dawiyê bi kurtî eger bersiva min bî Iraqê pêtivî pindê heye yasa bêne tundkirin beramberî bazirgan û heta tûjbûyên madên hişber eger pirêkên ku ewana hez lê be ji bilî evên ku êdî pirêkên cuda yên jî kesekê dijminê xwe ew tûj bin heta li ser asta derve jî çikî dîdar jî hebîne digel welatên hevsînor heta çi rade karîgerî hebûye. Divê desthilatên zêdetir ji bo hêzên ewlekariyê hebe heta ku heta ku rûbirûbûna van bazirganiyên bazirganên madeyên hişber bike bihêzkirina yasayê gelekî gelekî giring e bi rastî divê biryarên tund hebin bi rastî biryarên tund hene biryarên wekû wekû sizakir mesela wekû bidarvekirinê heye veya di pêwist e bihêzkirina yasayê hebe her wiha ez karim bêjê ew ew binpêkirinên têne kirin jî nemînin Heta heta ew ê ku zûdegaviyê li ser yasayê dikirin rêgirî li wan kirin bi rastî ev ne mafiyan e di pêwîst e parastina van ciwanan bê kirin û divê bazirganiyê jî were sînordarkirin. Birêz Emîr Saidî şarazaya ewlehî li Bexdayê payekî raste xwîn gel me de bûn. Gelek spas bû we.